Penaberên Sûriyên got ji ber şer û pevçûnan ji welatê xwe re viyane û li welatên herêmî bîcih bûne. Weke bajarê Adanayê Tirkî bi derfetên xwe ji xwe re cih çêkirin. Niha ji ber baran û heriyê gelek zor û zehmetiyan dikişînin. Penaberên ji Kobanê hatine li ser erdan vala got li devera yoregîra navçeya Adanayê bi derfetên xwe konvekirine. Ev heftiyeke li Adanayê baran dibare û cihê penaberan ji Kobanê lê dimîne di nav heriyê de ye. Ji cil û bargên wan bigire, heta cih û nivînên wan dibin heriyê de mane. Penaberên got li deverên weke va deveran dijîn li benda alîkariyekê ne. Li vê derê tê tiştekî wan tune ye, basar e û berf û baran herdem hene û halê got ew niha tê de ne tuhal e. Hêviya wa ji Tirkî ew e got bila cihekî got ew bikarîbin lê bimînin ji wan re peyda bikin û tenê zarokê wan pişt li wan şikestin e. Penaberên Sûrî çi Kurd û çi Ereb bi dilê xwe nehatine vê derê, lewra wan û malên wan hatine talankirin. Sermal aliyekî û dema baran dibare ew dibe problemeke nû. Ji ber got her tiştê wan penaberan dibin avê de dimîne û ta çiqas demgelekî gozoha bibin. Li hêleke din tevgera Kurd li Sûriyê bi nakokiyên xwe mejûlin û ew nevalene got guhê xwe bidin van zarokan got ew ê di rojekê de pêşeroja Sûrî bin û wê welat diyarî cîhanê bi tevahî bikin.